Di tekoşîna azadiyê de û di hebûna Kurdan de berxwedanek heye. Berxwedan li dijî planên dijminan tê meşandin. Berxwedan jî bi berdelên mezin û şehadetên gelekî hêja bi ser dikeve û planên qirkirinê jî pûç dike. Dema we xweş be guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM. Niha em bore ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka me îro li ser jiyana şehîd Çekdar e. Nasnameya şehadetê wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav Çekdar Hiso. Navê dayikê Şemsa. Navê bav Yûnis. Cih û dîroka jidayikbûnê Berkevirê sala 1995 an. Dîroka tevlîbûnê heştê cotmeha 2015 an. Cih û dîroka şehadetê Silûk 27 sibata 2016 an. Bi ked û fedekariya şehîdan îro gel di aramiyekê de ne, bi azadî û serfirazî jiyan dikin. Xwedîlêderketin li xwîna şehîdan şopdariya rêka wan e. Guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM. Ji bona em bêhtir li ser jiyana Şehîd Çekdar nas bikin, me serdana malbata wî kir. Ez bavê Şehîd Çekdar im. Hema hezkirina min ji 10,000 û kêm hezkirina min ji wî bêtir hebû. Pir wa zarokekî wa tim hema devîl kem bû. Me pere dida wî dikana apî li vir bû diçû dikanê. Min digot ka çekdar te çi ji xwe re kiriyê? Digot baba me da zaroka. Lê min ez pere dim te tu ji xwe re dikanê tişkî bikir bixwe çima tu du zaroka? Digot wele min da zaroka. Pir ji zarotî rê Pir bi exlaq bû û çavfire bû. Min 20,000 didayê mezin bû hebkî baş bû. Min 20,000 didayê her ji xwe çeka bikirin. Dibû sibeka çekê te çekdar. Digo ya bi wele Macid ji min xwestine min pere danê yê. Silêman ji min xwestî min dayê, Mihemed ji min xwest min dayê, Ehmed ji min xwest min dayê. Ê layê min çima ez didim te tu çima diwan? Ê digo birayê min ji min dixwazin. Yani ê herî herî delalî li cem ew bû bi rastî. 5000 min bixwesta min 50,000 didayê. Ma çû medresê. Medrese xwend. Sefa heşta ket sefa niha Got baba kêfa min ji medreseyê re nayê. Min got çima baba? Got wela ez dixwazim ez bi te re werim ser hefarê. Ez ê bi hoste bim. Bawer bike emrî wî 12 sal bû. Hema Mejiyê wî gelekî dişixulî. Yanî pir jîr bû. Rokê me bi xwe bir ser hefarê, em li mentîqa Şembara dişixulîn. Ê min jî hesin ji min re lazim bûn ez ez herim Hemsê hesina bînim ji bo hefarê. Piştî ro roja sî ez hatim, min dî hoste û birayê wî û karkir giş li dirê kervanê rûşîn û hefare şexal in. Min got ka çekdar? Gişa ji min gotin gola çekdar way bûyê hosta li ser hefarê yê. Ya min got çekdar cehil zaro yê çawa wî ser hefarê danî got walla li edîm ji me gişa zane tir e. Ez rabûm çûm pay wî sekinî min got çekdar wa fitilî. Baba min got çima? Got ya bi walla ez gişa bêtir zanim bişixulim. Bawer bike emrî wî 12 sal bû ser hefara berim şixulî. Yekî ji me rokê jêr nego wişe dergisyon ew li kîjan siyarê sar dihat hoste bû. Bawer bike emrî wî gihaşt 21 sal berîk şehîd jî bikeve. Ne gundî, ne bira, ne malbat, ne xalanî wî, ne apanî wî kesek rokê jî aciz nedibû. Hadis mir çêbû carkê min dî giçekdar û komîtanê xwe û du sê hevalê xwe hatin ketin devê deriyê odê. Hema ez jî di nav ciya de bûm. Min got çekdar got ha ya bo min got ma îro du roj çavê min riya te bû çima tu wa axirî. Got baba welleh min nebîst. Got hema ez do bi xalekê xwe bi Amûdê re şexilîm. Ji min got wele bavê te qeza çêkiriye. Em li Şamê bûn. Li Misteşfa Esedî Camiî. Pişt sê roja telefon dike. Telefonî diya xwe dike dibê katê bêje bê bavê min çawa ye. Min got law kî bi te re şexilî? Got wele çekdar e. Got dibê bavê min çawa ye. Jêr dibê wele bavê te rehet e û bi selamet e û înşellah em ê van roja wî emelî bikin û emeliya wî jî dibê nacih e. Hema bi şev min bi xewn dît. Min bi xewn dît min dî çekdar bedlek çekê spî lê yê dismalek melkezê ta spî li ser stûyê wî yê. Heya bi qondera wî jî spî bû û li pêşiya miletekî dimeşê hema miletekî dayê dû miletekî gelkî pir. Hema ez şiyar bûm. Şiyar bûm ez rabûm rûniştim. Ez giriyam. Hevjina min jî li pî min rabû ser xwe. Got tu pir dêşê ez ê ban Abdallah, Abdurezaq, Abdulkerîm bikim bera rabin te bin textor. Min got derek min naêşê. Çima tu digrî? Min got wela min xewna çekdar diyê. Hema ez dibim qey çekdar ew ê şehîd bikeve. Bawer bike pişt 11 roja. Wê esirkî hatin ji mir got tê rojî bigire em ê sibê te emelî bikin. Berî mor bi nîv saetê telefonê lê xist. Telefon jî qedexe bû ez rajimî ez pê biştexlim. Jinikê rehiştê yê. Layê min î mezin. Dibê ma tu nêzîkî bavê min e. Dibê ve el pîwî min, dibê derkeve salonê ji derve ez ê bi te re biştexlim. Pêr diştexile dibê çekdar şehîd ket. Hema min dî exirî nima hat ser min de. Saetek derbas bû. Ez jî nikarim ne ser text ram ser xwe ne ez karim meşim. Du hevalê wan nexweşanê di xurfa min de min got gelî biraziya hala Binerin bê ev jin derket ji derve ka bi ku çû. Hebkî ma midî hat çavê sor bûye giriyaye. Êvarî zarokê birê min hatin cem min pişeşa. Got apo, got textorê te gotiye wed'ê apê we di dîrasata de ye. Em wed'ê wî dîraset dikin. Hema bawer bike em nikarin ana emelî bikin. Wî bivin malê bera pazê 20 roja mehekê li mal be. Wî bînin taliyê me emelî bikin. A min got tamam. Ji bo em herin daweta çekdar bikin. Daweta çekdar çawa? İnşallah bê dawetayê bikin min guarê. Min wala çekdar şehîd ketiye. Bi sunda ketinin dibê ebeden tiştê wa tune. Elmûm em hatin. Em hazir bûn tê de elhamdulillah. Bes ez kêfxweş im bi şehadeta wî. Şehadeta wî bi qehremanî şehîd ket. Li çolê yê tê dibînî qerbalixek heye, dibê çi heye? Derketî dewriyê dibê wela heval Ezîz birîndar bûye. Kanî dibê wela way mexsî erbanê em ê erebê em ê rakin serê kaniyê xestexanê. Hema radê ji qilênşa xwe dibê ez ê wî bivim. Dibê nava Ridwanî wî bivin. Dibê ez ê ji bo herim Ridwan rê nas nake ez ê ji bo herim. Ew dikeve paşiyê Ridwan şifêrî wî bû. Ridwan dajo Abdulezîz ji pêşîn tê. Ev pirs kê ji mir got? Ew ê jina xaniyê wê qoziya şari'ê de. Got min dî dengeyekî hat. Got heva Ridwan irce eneryên hedol dewaiş. Got dengê wî hat min hedol dewaiş irce eneryên. Got heya ge ê şifêr xwest ge bi şû de vegere, got hema ewana li wan re şand. Hema Şehîd Çekdar ne gilawê min e, bawer bike şehadeta wî bi qehremaniyek gelekî gelekî mezin şehîd ket. Sala 2016 li mintîqa Nistel li orta gundê Nistel xerbî serê kaniyê bi 65 kîlometr. Ez bi xwe çûm ciyê lê şehîd ketibû. Bawer bike çekdar gihaşt wî emrê hanê. Rokê ne birayî wî, ne kesek ji gund, ne hevalî wî. Pir kêfa wan çekdar dihat. Serê miletê Kurd tev dî sax be û ez pir kêfxweş im bi şehadeta şehîd Çekdar. Hema ê herî delalî bû li cem min, di nav birayê xwe de, di nav xweyê xwe de. Ê bawer bike û edêk min bihîst bi vê qehremaniyê şehîd ket. Hema ez gelkî kêfxweş bûm. Hebano daxwaza me ez kilamekê ser Şehîd Çekdar bêjim. Vê sibekê dilê me evdalê Xwedê ji dila delo dînê. De wezê rabim lezkim bilezînê. De wezê berê xwe bidim rêka Helebê bikudînê. De zêriya deşta Silûcê bigirin bilezînê. De min dî bîkabek ji bîkabê yepekê ji wê diteyê dilezînê. Bîkaba vala li min sekinî digoya bo te xêrê telamê çima tu wa dilezînê. Min got gelî hevala şêrekî minî stû bi zencîr wenda bûye di nava refê gerîla de çavê xwe digerînêm nagerînêm ez bejn û bala zirav çavê reş û bilek çekdarê xwe di nava refê gerîla dinabînêm. Navê min Qedriya ye, ez ca Şîmala me. Ez dibim jinbava Çekdar. Ez hatim vir, Çekdar sefê yekê bû. Çûkaniya xwe de gelekî hij me hemika dikir, hij malbata xwe tevdekî dikir. Rûnerm bû, merîfet bû. Dilî wî tenik bû. Dilî wî li ser her kesî têşiya, ji piçûka, mezina, zaroka. Çavî ji kar nedişkest. Bîrewer bû, çû ser hefarê cem bavê xwe, cem biranê xwe. Tengayî jî bi ser de hat derbas kir û mezin bû jî elhemdile serê me jê bilind bû. Carkê şehîd hatin, hate vê derê got nê rokê binerin gi serê sûretê min jî ser pişta foksekê zêwer me got çekdar wilo nebêje. Ez dirim hûn ser min digirîn ez nema têm cem we. Ca wî digiriya, em digiriyan, xweyî digiriyan, jinbavayî ronahî ca siyamend ew li ser digiriya digot negirîn. Digot ma em ji çi re ne? Em ê ji rojekê re bin, em serê ehlê xwe hildin. Ez ê singa xwe bidim gula, ez pişta xwe nadim gula. Û ez ji hevalê xwe neçêtirim. Digot biner bê çiqa şehîd li vir çêbûne. Ez jî yekî wek wan a. Îca em aciz dibûn. Dihat me digot min nehêlin terê, lingî wî erd nedigirt direviya. Me dikir û nedikir diçû. Xwarin cem wî ne miheded bû. Deh roja birçî be xwarin cem wî ne miheded bû. A muhim digober em tim serfiraz bin. A muhim digober e tim em serhildayî bin. Digober heqê me nemînê ji zalima re. Ê zilmê li me dike ber heqê me nemînê. Ne dirûnişt, dihat direviya, ne disekinî. Carna me digot bimîne du roj sê roja digot me ne wa hevalê min li kar in, ez nikarim ez rûnim. Gelekî baş bû Çekdar. Kêfayî stranê xweş re dihat, li strana guhdar dikir kêfçî bû, şoreşgerî be, kurdî be, gelekî kêfçî bû. Gidikete hewşê te digot dawet hewşê de ye. Ev cara talî hat çû mala bavê min, çû Hesekê mala metika xwe, çû cem qîza apê xwe, çû cem xweha xwe, çû mala metika xwe Amûdê. Ne sekinî wê rojê du roja me li hemika geriya û sibhanallah qey ew cara talî bû. Dihisiyan wilo tişkî ne mezbût gund de heye, kesî ji me re şikare nekir. Bes wextê me bihîst kes nebihîzê. Zehmet bû. Giran bû. Şehadeta em li Serok Apo pîroz dikin. Em li dê û bavî pîroz dikin. Û çi însanê rast Xwedê bare bê. Çi însanê di riya rast de bi meşê Xwedê a bof namirin û çekdar dilê me de ye û çavê me de ye û di xwîna me de ye û ji bîra nabê çekdar. Û şehîd tev de jî hemû bi rê hev dû bûn, hemû wek hev bûn. Em spasiya malbata şehîd Çekdar dikin, Gojmer behsa jiyana wî kirin di malê de û di nava Tevgera Azadiya Kurdistanê de. Guhdarê me, ji xwe li vê derê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Hetanî xelekeke din hûn her şad û bextewar bin.